Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mijara me îro pirtûka Pîr û Pendî di 2012 de hatiye çapkirin. Ev pirtûk ji 795 rûpelan pêk tê, wekî din 20,622 pend yan jî gotinê pêşiyan tê de ne. Pirtûk ya mamoste Bîlal Hesen e. Îro li ser nivîskariya Bîlal Hesen û li ser vê pirtûkê bi taybetî em ê rawestin. Mamoste tu bi xêrê hatî. Wey tu sax bê. Ji xwe mesela pend bi gelek awayan tê gotin yanî destpêkê ez dixwazim li ser vê peyva hanê yanî heger cudayî hebe tu ji me re hinekî yanî zelal bike gelo tu cudayî di navbera gotinê pêşiyan û pend û metelok û ev heye yan jî yek yek wate ji ev hemû peyvin yek wate ne ku tên gotin. Belê qurban. Berî gişî spas ji car dî ji Ronahî û programa Deriyê Din û spas ji mamoste Ebdulhelîm Yûsif dostê min î kevin û ev derfet çêbû em ê vê derfetê bikin bûyer bûyer ku em nû bikin. Em zêdeyî vê bev re bidin bistînin. Ser çavan hatî mamoste. Û temaşevedarên cî jî spas ji temaşevanan re. Mamoste gotinê pêşiyan rast e. Lê gotinê pêşiyan ne pend tenê tê de ne. Pêşiya çi gotin gotibin dikefê nav. Pend hinek ji gotinê pêşiyan e. Yanî em bêjin çêrok, em bêjin stran, em bêjin pêkenok ev giş gotinê pêşiyan e. Ji ber hûn û jî taybetmendî di kurdî de heye. Erê gotinek gelek wate dide û dikefê gelek ciya jî lê yek taybetmendiya wî ciyî ye. Pend yanî taybetmendiya vê kitêbê ye. Pend. Û hilbijartina vê vê nav yan jî vî navî ji ji pirtûkê re pîr û pendî. Belê. Ji bo çi ye? Di kurdî de min sê pirtûk bi vê naverokê çêkirine. Navê yekê Pend û Şîret bû. Navê pirtûka din Pend û Peng bû. Navê vê jî Pîr û Pendî ye. Yanî her sêk jî bi bi wateyekê tên. Bi wateya pîr û pendî, pîr û peng, pend û şîret yek wate ne. Lê gotin cuda ye. Ew gotin jî tê çespandin ku zimanî kurdî zimanekî fireh e. Ji ber û jî min her kitêbekê navik lê kirî eyn bi wê naverokê û ez hêvîdar im eger ez kitabik di jî ji ji vî kulturî binivîsim ez ê navikî di lê kim. Çi sedem hebûn, çi sebeb hebûn hişt ku tu berê xwe bide van pendan, van ku tu karekî wilo ewqase sal ji temenê xwe, ji emrê xwe bide berhevkirina van pendan û karkirin û lêkolînkirina tê de sedem çi bûn? Belê qurban. Sedem me min gotiye di gelek boneyan de bavê min û hin kalkê min jî oda me hebû. Xelk dihat. Min dibîst. Min dibîst gotina dibêjin, penda dibêjin. Lê bala min nedikişand. Meselen carekê em bêjin yekî digot Pîr Wilson Bîr Wilson, Bîr Wilson Pîr Wilson. Erê min zanî ev pend e. Pîr Bîr Wilson Pîr Wilson. Mela hindik bê mela rindik bê. Yekî bi erebî digot meselen. Yekî hedîsik digot. Wilo min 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 dibîst û min guh didayê. Piştî ez ketim nav siyasetê û bi taybet nav siyaseta netewî. Bala min kişand gelo ma ev gotinê me jî wilo tune ne? Xelk xelk den dike piştgiriya axaftina xwe bi bi gotinên tirkî dike ya bi gotinên erebî dike. Gerek helbet hinek kurdî jî hebin. Lê di nav re min kurdî jî dibîstin. di nav milet de. Hêdî hêdî mêldariya min kişand ku ez guh bidim vî warî. Ka ka ma em çi ne? Em ji ku ne? Em çi ne? Em çilo xwedî bûne? Em çilo me çilo jiyana xwe derbas kiriye? Helbet niha ê me jê bûn. Em gihan wextekê xwendevanên me piştî xwendevan çêbûn, gotinê xwendevanê xelkê digotin, doktor filanî wilo gotî û doktor filan wilo gotî, ev jî hatin gotin. Û di hedê komûnîstiyê de jî, komûnîstiyê de jî digotin Stalîn wilo gotî, Mao Tse-tung wilo gotiye, Lenîn wilo gotiye, êdî wilo gotiye. Yanî her gotinê ne bi kurdî dihatin meydanê îştîha min zêde dibû. Yanî bala min zêde dikişand û û di salê 58 de jî wextê ez min baz da ji ber hikûmeta Yekîtiya navbera Sûriyê û Misirê ez bi nav gunda ketim. Min ji neçarî ez baz dayîm û çûm gunda, çûm dera û min guh dayê. Her min guh dayê ez bi çi de çûm min dî gelek in. Her min dî gelek in, her min dî gelek in. Min biryar stand ez ê binivîsim. Piştî ez ji bazdanê derketim û piştî sala heftê min dîsa biryarek da xwe, min got ez kê ji kurd re kar bikim û ez kê binivîsim û tiştê min jê hez kirî jî ziman û kultur bû. Ji kultur ez bi duyê vê ketim, pend, bi duyê penda ketim. Yanê salê heftê, 71 de ûlo ket mêjiyê min gerek ez tu penda nêlibim ez binivîsim. Û bi rastî jî ez pê de çûm. Heya ez gihiştim 20,000 pend. Baş e, berî em bên ser wê, ser mesela ev pirtûk çawa ji çi pêk tê lê hinek pirsê min yê din hene mesele giringiya van pend, pend û şîretan, van pendan Belê. ji bo civakekê yanî çi yê mesela nexasim kurdan yanî ji wan kurd jî ji wan miletan ew miletê ku gelekî kêm dîroka xwe û û û yanî hemû ser hemû aliyê jiyana xwe gelekî kêm nîvisandin yan jî dikare bêj nenîvisandin. Belê. Yanî giringiya vê yekê ji bo kurdan çi ye? Belê keke. Mixabin dîrokî me bi gelek awa mayî nehatî nivîsandin. Ne bi tenê kultur. Stranên me nehatin nivîsandin, çêrokên me nehatin nivîsandin, cengên me nehatin nivîsandin. Min got ceng. Ez dixwazim vê jî hinekî bidim xiyakirin. Di kurdî de sê cure ceng hene, çêrok hene. Yek jê kilam in, stran û yek ew çêrokê li ber ara. Em rû diniştin û kal û pîra ji me re digotin û yek jî ceng in, navê wa ceng in e. Îcar cudanbûn di nav wa de heye. Bi nisbet kilama wan strana, lehengê wê stranê 90% nagînê min razî xwe û bûyer e. Heqîqet e, rast e, bûye. Kilam rastî ye. Lê hinek belkî ew zêde kêm zêde lê zêde kirine rast e. Lê di bingehê xwe de rast e. Û lehengî wê stranê jî 90%, 95 nagînê mirazî xwe, dimirê, tê kuştin. Ji ber hûrû jî ev kilam li ser wî çêbûye. Ev yek. Çîrok ne bûyer e. Çêkirî ye û lehengî çêrokê digê mirazî xwe. Tersî wê ye. Ji ber wilo wextî çêrokvan çêrokê dibêjê û çêrok kuta dibê, dibê ew giha mirazê xwe hûn jî bigihîn mirazê xwe. Belkî tê bîrî te. Civat de dibê tu jî bigihînî mirazê xwe. Ev jî kurd êşekid xwe, ahatid xwe di wê çêrokê re derdixistin. Pê kêf dikirin. Çêrok ser kêfê xwe çêdikirin. Çil û dilî wî dixwazê çêrok û çêdibû û her yekî ji yekî zêde dikir. Xewnê xwe yî têkçûyî di çêroka de pêk danîn. Belê di çêroka de pêk danîn. Çi xwarin bê, çi hezkirin bê, çi çi bê dikirin wê çêrokê. Û yekî ji yekî zêde dikir. Yekî her zêde dikir û her mubalaxe tê de heba ew xwesta dihat hezkirin. Û li ber ara rû diniştin û ji xwe re kêfa xwe pê danîn. Û yek dî heye ji vê re dibên çîrok. Yek dî heye jê re dibêjin ceng. Cem çi ye? Li nav gunda tiştin çêdibin, bûyerin çêdibin. Ev bûyer nabe kilam. Olo wek çîrok dimîne. Çîrokeke bes bûyerê wê heye. Yanî du mal radibin hev di, carna li hev dixin, carna ser taqima, carna ser pera, carna ser jina, carna dimirin, carna namirin, kuştin çêdibe, kuştin çênabe. Ji vê re jî dibên ceng. Dibe la cengê filan şerî ji me re hewl de. Cengê filan kesî ji me re hewl de. Ev jî ceng e, bûyer e, çîrokek bûyerî ye, ne çêkirî ye. Li hinek devera ceng bi mana herb yan jî şer tê bikaranîn. Belê herb jî tê, herb jî tê. Ne manê wê her gotinek bi wateyekê tê. Gotirin hene pênc şeş wateyê wê hene. Belê. Li gor pevekê ew wate mana wateya xwe dide. Belê. Belê. Îcar li ser dewra pend di kurdî de. Kultur bi gelek cureya heye. Wek me got kilam hene, çîrok hene, ceng hene, gelek tişt hene, bîr û bawerî hene. Giş nayên bîra min. Belê. Lê ev giş ev giş milet tînin ber çavan. Yanî ev milet çilo bû. Di stranê de tê xiyakirin. Nû bû, tirsok bû, çi bû ne çi bû tê xiyakirin. Lê pend min di pêşgotinê xwe de jî min gotiye pend mirêkek e milet bi temamî bi têkûzî didê xiyakirin. Heta carekê di nav min û yekî de dengkirin çêbû, got min pend hilo pesna penda da, wî jî got te çilo kir, got te zêde kir. Min got xêr e, got xelk tîmsala ji helbestvanan re çêdike. Min got te bîstî yekî pend nivîsandine tîskar jê re çêkirine. Min got rast e keke, tîskar jê re çêdibin lê Lê helbestvan wek helbestvan tê naskirin. Tu nikarê miletekî di helbestvanî wî miletî re binirxînî. Lê pend miletê re tê nirxandin. Ev ferq e. Belê, em bêhn ser vê pirtûkê. Destpêkê yanî ez dixwazim tu behsa wê bike bê ji çend pirtûkan pêk tê ji ber ku ji pê vî pirtûkê te hinek pirtûkê din jî tê dihatine bicîkirin û pêşgotinê wan jî pêşgotinê wan jî ji xwe di dawiya pirtûkê de hatine bicîhkirin. Li ser vê pirtûkê yanî destpêkê te û kengî te dest pê kir çiqas dema te xwar û Ev pirtûk bi xwe yanî. Belê. Belê. Ez dibêjim pirtûk bi xwe dûr salekî dem bi min re xwar. Û pirtûkê ku min jê pirtûk birine, ew pend birine, ez dibêjim dûr niha bû, niha pirtûk bûn belkî. Ne di bîra min de ye. Lê hinek hebûn çend. Hemû pirtûkê li ber destê te te ji wan kir yan jî hinek hebûn te dan aliyekî te ew nexistin nav? Na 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 min tuk nedan alî. Çi pirtûk hebûn li ser penda hatibûn nivîsandin, me ew giş yekayek min neqil komputer kirin. Giş. Piştî min giş neqil kirinê, ê min jî du dabûn ew jî neqilê kirinê û me me heçî pendoka dubare bûye min jê derxist. Belê. 25000 pend bû belkî li dawê min nivîsandiye. Dor 5000 pend min jê derxist. Ew hatibû dubarekirin. Ha, hatibû dubarekirin. Lê hinek hene ne erê dubare bûne lê zarava ê herêmekê û yek a herêmek dî ye. Lê naverok wek hev dî ye. Hinika ji min re got te xêr e ev wek hev din e. Te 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 hiştin, te yek nehiştiye. Min gotiye min xwestî ge xwendevan nas bike Kurd li ku der qoziya Kurdistanê bê wek qoziya dî difikire, wek hev difikirin di cînê de, wek hev difikirin. Li vir ûlo gotine, erê li vir jî eyn ûlo gotiye lê bi zaravekî din gotiye. Tê wê wateyê Kurd li her derê wek hev difikirîne. Ji ber hûlo ê nêzîkî hev di bi bi wateyê û bi nivisandinê ne wek hev di me her du hiştine. Û a dî jî min. Hundirê kitêbê tiştên hene xaseten bi taybet pendê ku li Kurdê Sovyet wan çêkirine. Pendê wan di di nivîsandinê de kêm hatin nivîsandin. Alava naxinê. Nabe meselen ez li vir im. Dibe ez vir im. Ew darçeka dixwin. A, darçeka dixwin, alava dixwin belê. Dixwin didin cîran axir winda dikin. Belê. Îcar min ew Ew taybetiya Kurdê Serhedê jî bi vî rengî heye. Ê belkî. Belê. Belkî. Îcar ew pend gava gotî ez vir im, min du kevan çêkirine min gotî ez li vir im. Yanî min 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 wek wê hiştiye ji bo Kurd zanibin çiqas zerav hene û çi lûn û ne belkî ew rasttir bê. Belkî piştî 50 salî bê ev rast e. Ma el vir im çi û ev vir im çi. Belkî wilo bêjin. Ji ber wilo min nelivandiye, min du kevanik çêkirine, ev vir im, min gotî ez li vir im. Ev yek. Pendên û gotinên hene bi tirkî ne. Min ew jî nelivandiye. Min ew gotina bi tirkî min berê nîşanek da ber û gotina bi erebî min nîşanek da ber. Li dawê piştî min xelas kir, min ew gotin min xistin ferhengê li dawiya kitêbê. Çi gotina tirkî bê, çi a erebî bê, min wek di pendê de wek xwe hiştiye. Lê min di ferhengê de min gotina erebî çend gotinên kurdî li hember wê hene min danîne û tirkî dîsa wilo. A û gotinên kurdî jî hene, gotinê kevn in. Xwendevan jî fêm nakin. Belkî hin fêm dikin, hin fêm nakin. Ew gotinê kevnî ku di ser me re derbas bûne berî niha 500 sal, 600 sal, hezar salî gotinên wilo hene, min ew jî xistine ferhengê. Yan pir gotin hene. Mesela hema ji te pirs kim, gam tu zanî çi ye? Gam? Gam. Tu nizan, ne tu Gem ez zanim çi ye. Ne gem, na ne gem, gam. Pend dibê tê here here paşî gamê siwar bê. Îcar gotinin gelek wilo hene, min ew jî xistine ferhengê. Me gam ne gewriye, gam wek xwe maye û min gam birî ferhengê li dawî kitêbê min şîrove kirî gam çi ye, sistê. Û gotinin hene mebestê wê hinekî zor in e. Mesela ev pend hatî danîn mebest jî çi ye? Me heçî min zaniye, min şîrove kiriye û hinek jî henê min dîtî rehet e yan her kes pê zanê, min ew şîrove nekirine û hinek jî heye min nizaniye mebest çi ye. Me ew jî şîrove nekiriye. Belkî hinek hene min dîtî rehet e û hinek jî hene min mebest nizaniye. Lê heçî ê hinekî dijwaritî heye û min zanî mebest çi ye, min di bin pendê de nav du kevok de min şîrove kiriye. Bi vî şeklî min ev kitêb amade kiriye û dûr salekê jî min re wext xwariye. Belê. Û li vê derê li ser kitêbê din û berhevkirina wan. Yanî ê heta kîja salê ku derketibûn ku te berhev kirin ew pirtûkê ê pêşê ji ber di van salê dawiyê de gelek pirtûkên ê ku gotinê pêşiyan û pend wan derketin. Gelo te xwe gihand her derê ya tenê tiştê li ber destê te te pê Ez bêm na ez tu carî tiştê ber destê xwe pê pê nabêjim bes e. Ez heta dixwazim ez destê xwe dirêj dikim. Ne bi zulm dirêj dikim. Yanî ji bo menfeeta miletê xwe ez destê xwe dirêj tişta dikim ji bo û kitêb jî her kitêbek kîjan salê çap bûye min di pêşgotina wan de nivîsandiye. Xuya dike yanî. Lê belkî min bi xwe ji bîr kirî kîjan salê belkî belkî nuh hinek here nuh çap bûne. Ê mamoste got ez pirsa çend mînakan ji te bikim mesele hinek pend hene hinek gotinê pêşiyan hene gelek çîrokên xweş li pey wan hene yan jî hinek yanî gotinên wilo gelekî kinik in lê pir rindik in yanî. Belê. Tu ji ji vê pirtûkê yanî piştî vê lêkolînê hemûyî yanî tê karibi çend mînakan mesele bidi me got tê de hinekî Wilo ew hişmendiya Kurda û awayê jiyana wan bide xuyanîkirin. Mînakin wiha nexasim ji bo kesên ku ev pirtûk nexwendin yan jî nedîtine çi wilo bala te kişand mesele peyvin yan jî pendin taybet? Kurd di her warekî de. Jîr bûye û pend danîne. Em bêjin li ser felekê, ser xwezayê. Du pend hene, yek dibêje eger bi şev bû ewr, bi roj bû sayî, xwezîl ê çila xwezayî. Rind bala xwe bidî. Bi şev bû ewr. Belê. Bi roj bû sayî, xwezîl ê çila xwezayî. A. Û dibê eger bi şev bû sayî û bi roj bû ewr, xwezîl ê çila xwe istewr. Çima wiha gotine? A. Bicî. Ez benî kurd fêm kiriye. Eger bi roj ewr bê, bi şev ewr bê û bi roj sayî bê, giya şîn dibê. Eger bi şev ewr bê û bi roj sayî bê, giya şîn dibê. Xêr e. Gavê ewr bê, baranik ji wî ewrî dibarê, jê re dibin xerbî, xunav. Xunav ser erdê çêdibê. Ne wilo? Belê. A wextê bi roj jî bû ro, bû sayî, sayî yanê ro hebê. Belê. Wê xanavî wî gayayî germ dikê. Wextê germ dibê şîn dibê. Na eger tersî wê bê, bi şev sayî bê, erd hişk dibê. Hûn bi roj jî ewr bê, rok nadê, giya çênabê. Ev yek. Pendik dî heye, eyn wek wê ye, dibê eger bi şev ewr bê, bi rû sayî, bi rû bibê sayî, xulî li serê ê ka di kadînê de mayî. Ka di kadînê de mayî çi ye? Ev tiştekî nîştimaî ne taban. Berê keke hinek hebûn cotê wan fere bû, pir diçandin, kayî wan zêde dibû û dexlê wan jî zêde dibû. Li ser bêderan nedifirotin ji ber ku erzan e. Digotin em ê bêlin fiyatê. Ber devî biharê ka xelas dibê, eger li ser bêdera telîzî kayê bi nîv kaxatê bifrûşin, bêlin biharê xelk mecbûr bê ê bi kaxatkê bifrûşin. A wextê bi şev dibê ewr û bi rû dibê sayî, giya zû çêdibê, ewî kay xandik, çawir zû derdikefê mihtacî kirinî kayê nabê. Ji ber rû dibên xulî serê êk û kayê wî di kadînê de mayî. Nehat firotin yanê. Belê. Yek dî heye. Belê. Dibê Qîzab dergistî wek gula devgirtî. Qîzab dergistî wek gula devgirtî. Xêr wilo çi zane ev qîz bi dergistî û çi zanin devgirtî ye. Qîz wextê bi dergistî dibê li cem kurmanca hingulîskê dikin destî wê restê, rostê. Nence ma jî wilo ye. Erê rast. Alman dike î çepê. Em dikin î rastê. Xêr em dikin destê rastê. Xortik derê malekê qîzik wan heye çav lê dikefin belkî tê bîra wî ez ê lê binirim ji xwe re eger xweşik bê em ê bên bixwazin. Îcar qîzik eger avê jûra tînê bi destî rastê dê, sifrê dînê bi destî rastê dînê, kevçiya tînê bi destî rastikê bela dike, hingulîsk xayî tê. Wextê hingulîsk xayî tê ew bê emel dibe, li qîzikê nanirê. Erê gul e bes devgirtî ye. Tu lê tu lê nanirê ku rûk bû tu were ji xwe re bixwazê. Wextê dizewicê dixê destê rastê ji xwe qîzik wextê dizewicê xiyayê ev jinik e ne qîz e. Belê. Belê îca. Îca mesele em ev te mînakê ku te gotin ji aliyê civakî bûn bêtir aliyê îctîmaî wilo ku mirov hinekî bala xwe bide aliyê em bêjin siyasî yan jî aliyê dîrokî ji dîroka kurdan û bi vî rengî. Heta çi derecê ev pend dikarin ew dîroka nenîvisandî ya kurda binîvisînin? Yan jî mirov nikare. rola pendan, rola wan di mesela nivîsandina dîrokê û ronîkirina hinek bûyerên dîrokî de bibînî. Belê qurban. 20,000 pend me ji ber nekiriye lê bi hukmî min gelek qulabtî vir da û wir da bîrê me de mane. Di warî siyasî de meselen dibêje Te sîlak li yekî xist, şeqamek te da yekî, gerek e tu li şûnê du şeqaman nexê. Yek. Dibê berê nan û şîr, di dûv re kevan û şûr. Tu fêm dikî vana? Belê. Yanê dijminekî te heye, bi rindi hewl bide, belkî tu bi rindi çêkî. Bi rindî nehat bi zorê, bi şûr. Belê. Berê nan û şîr bidê. Pişt re gip nehat kevan û şûr. Du du, sisê. Dibê dujmin bi kuştinê, dên bi dandinê. Dijmin bi kuştinê, dên bi dandinê. Dijmin bi kuştinê ez fêm dikim lê dên bi dandinê çi ye? Dênekî te gerek tu bidê. Ha, belê. Û dibê dên bi dêna sax nabê. Dênekî mil te ye, dênekî te li yekî din e. Ew werin bibin dênî bidime tu wele dênî mil filanî her ji xwe re bibe. Dên bi dêna sax nabê. Dibê nêçîrvanê xerab, taban min negotî min gotî awcî. Em nabê nêçîrvan. Ji ber ku pend a cem me ye. Awcî. Dibê awcî xerab dibêjê erê ez nikarim kewa bikujim, lez nahêlim bi kêf biçêrin jî. Tu bi dijminî xwe nikanî, lê teslîm mebe. Mebe ez pê nikanim, hema çi dikî bira bikî. Mê li te kêf kî. Mila tim di di hîrê de bê, tim di. Tu nikari bi zora wî bibijî lê tim serê wî bîşîne. Serê wî bîşîne, rehet meke. Bira rehet nebe. Belê. Anê nêçîrvan dibêjê, eger ez kewa nikarim bikujim, lez nahêlim bi kêf biçêrin. Ev di warî siyasî de ne. Di warî îqtîsadî de yanî aborî teban 1% tê bîra min ha. Dibê dar dibêjê dar birayê min bikuje ez ê û dekim. Teban tu vê nizanî. Dar wek usûl sal bi sal gerek tu nika jê qut kî, sêrek bikî. Erê. Ne? Ceme dibên kesax. A, kesax ji reza re dibêjin. Ne, ne dara kesax. Belkî ji wan re jî erê. A, darê gotî birayî min bikuj ez ê ûde kim. Ûde çi ye? Ûde gotinik pir kevn e. Yan ez ê ez ê xwînî wî bidim. Xêrê gotina ode mamoste. Berê hikûmet li gunda ode bû. Hikûmet tune bû. Ode li wî gundî hebû. Axê wî gundî bû, muxtarê wî gundî bû, şêxê wî gundî bû, mezinê wî gundî bû, odak wî hebû. Wek mehkemê bû. Wek mehkemê bû. Belê. Te zirarek bi yekî bikira, tu êdî diçû odê, ban te dikirin, tu ha digot şivanê te, kurê te pez berdayî dexlê filan kesî. Ê digot baş hûn çi emir dikin? Ê digot baş sibe de du camêr digot herin texmîn kin. Diçûn texmîn dikirin, digot dor kêlek genim xwarî pezê wî. Roja dî dihatin digot tê kêlek genim bidî. A tu diçû nav gund digot te çilo kir? Te digot min ode kir. Yanî me heqê zirarê da. A. Dar dibê birayê bikuj ez ê ode kim, ez ê zirarî wî bidim. Çilo zirarî wî bidê? Meselen em bên hev dar e, hevna zeytûn e, darê zeytûnê ye. Wextê tu van gişa berdê, erê zeytûn dikefin van gişa. Lê ji çalik zeytûn teneka zêtê were. Û tê biçinê jî wextê zeytûn pir bin, tê li jî biheyrê. Biçinê û birevkê û bibê û bînê. Lê wextê tu vayî qut kê, tu vayî jî qut kê, sisê dimînin. Berê pênc bûn ser darê, te du qut kirin, man sisê. Ev zêtûnê tê kefin ji van hindiktir, lê zêtê ê wek van bidê û bêtir jî bidê û tu li birevkirinê jî naheyrê û tu li barkirinê jî naheyrê, kemî zêta zêtûn hindik dibe, lê zêtê xwe zêde dibe. Ji ber rûn û darê gotiye, Birayê min bikuj, ez ê ûdekim, ez ê xwînê bidim. Yanî qutkirinê darê fêde ye, ne zirar e. Ev yek. Dibê darê gotî avdanê min di devî gîsin de ye. Devî gîsin çi ye? Darê te heye te av didê. Darê min heye avê min tune ye. Lê gerek e ez sê çar gîsina bajûm. Sê çar cara ez bajûm. Hew ajûtina darê gotî avdanê min di devî gîsin de ye. Yanê min çar cara bajû, min pênc cara bajû wek tu min av dê ye. Telbîz hêwî, ritûbê di bin de çêdibê, ew dara têr av vedixe, wek darê avî çêdibê. Belê. Mamoste ez gotina te li vê derê bibûre ez ê bibirim ji ber ku hîn pirsê me pir in yanî ez ê vê pirsê ji ser pirtûkê bikim ez ê pirsa karê te yî din bikim ji ber ku me xwest em ne tenê ser vê pirtûkê ser nivîskariya te bi giştî lê hinek pend hene hinek gotin hene gelekî wateyek wilo neyênî selbî wilo negatîf didin. Te çi kir ji wan penda te çilo yanî bi da mesela Kê rahişt lingê diya merov, bavê merov yan jî apê merov kî destê tu nikaribi bişkîni ramûsê yan ev peyvên wiha ku bi vê awayê wilo negatîf di nav civakê de cî bûne. Te di pirtûka xwe de çawa bi wan re da û stend yanî te çi kir ji wan? Her wek ku ez di nav civakê de pir mame û min civat nas kiriye, civak wek hev e. Ne pend heyetik rûniştiye û pend nivisandine. Belê. Heyetik wek hev de. Pendik bi yekî re derketiye. Dewê yekî musîbak hatî sêre, bobelatik hatî sêre, li gor wê pendik avîtiye. A ne bi tenê li gor wê bobelatê, li gor wê belê, li gor wê telamê ew pend avîtiye. Ka ew kanê çi bikê jî? Eger nikanibê tiştî bikê, ê bi wê destê te nikarî dest kira maç ke. Na eger kanibê tiştî bikê, ê bêje destê dirêj te bû bişkîne. Bişkîne û di xwediya veke. Yanî dewrê ferd jî tê de heye. Dewrê îmkaniyetê ferd, pêkanî ferd jî tê de heye. Eger tu pêkan bê yanî tu îmkaniyet te hebin, tu li gor xwe tu pendê davê. Na eger tu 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 ne pêkan bê yanî îmkaniyet te tin te tine bin, tu bi selametî derbas dikî. Ev ev neyînî û erênî îcar dewrekî pendvan tê de heye. Ê ku pend avîtî dewrekî wî tê de heye. Li ser wî dimîne. Çiqas zane ye, çiqas ne nezan e, çiqa hişk e, çiqa nerm e, çiqa yanê gor wî. Lê ê te wek nivîskarekî wan pendan, ê te tu wan bi cîh dikir. Her wek ku ez zanim ev cure însan giş di civalkê de heye. Heqê giş heye wek xwe bêjê. Belê. Ne, ne erê ez dixwazim hema kî rabû êdî bikujê. Bes ne wilo ye. Di civakê de çi însan heye her kesî wek xwe gotiye û giş hatî qebûlkirin. Nehatiba qebûlkirin winda dibû. Her wek ku hatî qebûlkirin ê wek wî hene wan qebûl kirî û ji me re anîne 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 heya giya vê vê kitêbê. Belê ji bilî pîr û pendî ji xwe ew pirtûkê din jî di vir de bi cîh bûne lê wekî din jî karê te li ser ferhengan heye di derbarê wê de û bi taybetî jî ferhengên neçapkirî li ser wê tu dikare çi ji me re bibêje? Ez dîsa tişkî biçûk ji te re bêjim. Kerem ke. Ez bi xwedê şixulê pênc şeş salî bûm. Mîvanê me gelek dihatin. Du diyê min hebûn û du bûkê me hebûn. Bavê te du jin anîbûn? Du jin anîbûn berê. Û mîvan pir dihatin. Berê mîvanekî xerîb biça gundikî diguher malê mixtêr. Am tam yanî. Jinik cîran me hebû feqîr bû. Didît mîvana tin ew jî dihat. Alikarî diyê me wan bike yanê. Mi carkê dibê dibê meyrê xwe çî navê diya min meyr bû. Digot meyrê xwe çî tu di vo şîv şeviniya de tu mir. Dêka min jê re got erê wele eşo nifşik derê nifşik tê. Min nizanî nifş çi ye. Lê hat tomarkirin di mêjiyê min de. Gelek gotinê hûlû ez bi çûk bûm, di ber guhê min re derbas bûne û tomar bûne, tescîl bûne. Yanî hûlû carna min digot gelo ma ez ji bo ferhengê hatime çêkirin. Ez ji bo van tişta te yanî çi tiştê li ber min hatî gotin min ji bîra nekiriye. Ji 3-4 saliyê xwe de û heta niha. Tiştê nû nikim ji ber bikim mamoste. Lê ev tiştê min re derbas bûye sedî nû di mêjî min de maye. Gelek tişt, gelek tişt. Ha. Ferheng taban me dest pê kir, ew jî me bi hev re dest pê kirin. Yanî nivîsandina pend û ferheng Ne min yek xelas kir ez çûm odî. Ji xwe ferheng jî kurdî erebî ye yan erebî kurdî ye? Kurdî erebî ye û vê dawê min kirî erebî kurdî jî. Belê. Min çi kovar hebû teqrîben dikarê bêjê pirrê wan min xwendin û çi tiştê min zanî û min xelk pir pirs kir xaseten pîr, kal. Bibûr el vir dixwazim vegerim pendikê. Kerem bik. Yekî Kurd muezzef di Îrakê de. Li ser Kurdî û Erebî tim deng dikin. Ê Ereb dibê zimanî Kurdî tişt tune ye û ê Kurdî dibê her tişt heye û di vî warî de. Ê Ereb dibê baş e. Dibê em dibên mal hubbu illa lil hebîbîl ewwelî. Ka hûn çi dibêjin? Mêrik gotî ez nizanim. Lê ne mana wê tune ye. Ez pêncşemê derim gund, ez ê ji gund pirs kim û werim. Ev bi xwe ji min re dibêjî. Belê. Got ez çûm gund wele hema el posê da ketim, min dî pîrik li wê derê rûniştî. Min got metê îvara te bi xêr. Wey ser sera ser çava qurban. Min dî ekê tişkî ji te pirs kim. Gotî kerem ke. Got min gotî wextê hûn qîz helbet niha nika hûn dixwastin, we hûn dixwast, we jinka hez dikirin, na ji we hez nedikir, wiha ji hevde hebû, wiha ji hevdu tune bû. Yanê carna yek jinek ji keçikek ji xortekî hez dike û nabê nisîbê wî ya xortek ji keçikê hez dike nabê nisîba wî. We piştî ji dest we diçû ev hezkirin, we tişt nedigot. Got pîrê ew li sî xistî gotiye qirban tu vî derdê ji min pirs ke. Got me got baş e. Derdê pîrê jê re gotiye xwe ye. Pîrê pîr xwedî derd e. Got me digot ahîna min axîna min na min teşi rist û kir tevin. Teşi tu zanî çî ne? Min teşi rist û kir tevin. Ahîna min axîna min yarê min î kevin. Got min çepik lev xistin hema cî da min nivîsand. Got min bawer nekir xwe bi Heleb gînim. Got çûm Heleb wel min ji ber gotî yaxî hede eqwa eqwa. Yanê pend û giç. Axir gotina te li ser ferhengê keko. Ferheng min bi kurdî bi zaravî Efrînê min 80% min zanî. Hin di rê mal re. Hin jî di rê partiyê re, hin jî di rê mala heqiyê xwe re ez herêma giştka gerîme, gunda giştka gerîme û min gotî ez ê ferhengê çêkim. Û pişta hatime Cezîrê jî pir caran çûme Kobaniyê pir caran min nivîsandiye cem xwe. Tu defter dibînê û rûne. Dora çend peyva heta niha ê ku. Heta niha ez ne şaş bim dûr 65,000 peyv in. Kurdî erebî. Ev kurdî erebî. Erê. Û a erebî jî wiha ya? Bêtir e. Erebî bêtir e. Sedemên neçapkirina wan heta niha çi ne? Pere. Tenê pere tu sedemê din tune ne? Pere. Yanî ku niha tu weşanxane yan jî kesek xwe bide ber çapkirina wan ev ferheng amade ne kurdî erebî, erebî kurdî ji bo çapkirinê. Belê amade ne. Bes min îxrac nekiriye. Îxrac jî du saet e ne. Min got, min îxrac nekiriye, te dî carna tiştin tên bîra min, ez îdafe dikim. Ya tiştin tên bîra min, ez bêm belkî ev tişt min şaş nivisandîbê, ez derim lê dinirim. Yanî û lê amade ye. Her du jî, her çar amade ne. Ferhengê kurdî-erebî, erebî-kurdî 65,000 gotin in û du ferheng jî kurdî-erebî, erebî-kurdî ê rêziman e. Te dît vê wextê de kitabên ser rêzimanî kurdî derdikevin. Mesela Doktor Kemiran yek çêkirî, Muhammed Efrînî yekî din heye çêkirî, Qanadê Kurdo çêkirî, gelekan çêkirine. Lê ev mustelehat tit qewaîd em fêm nakin yanî. Mira tu museqef bê bes ne ne karê te ye, tu fêm nakî. Lîzalek mi. Yanî ew ew yan jî ew term, ew mustelehê hanê te di wan ferhenga de bi cih kirinî ya tenê ferhengokek yan jî ferhengek ji bo wan termên ê gramera kurdî te amade kirî? Belê, di wir de jî heye û me ferhengok jî xas gramera kurdî re çêkiriye. Ew jî kurdî kurdî ye yan? Ew kurdî erebî û erebî kurdî ye. Lê ê min eger ev kitêb ji ber destê min herin wilo ez xwe fikirî me belkî ez ferhengek kurdî kurdî çêkim. Lê xebat li ser nebûye. Na, nebûye bes ez pê fikirî me. Belê. Belê. Ji xeynî karê ferhenga û penda tiştekî din wilo ti mijûliya te divê di van. Belê, belê keke ez min got ez ji kulturol hez dikim bi rastî gelek tişt di bîra min de bûn. Meselen bîr û bawer e. Kurd gelek bîr û bawerin wan xweş hene. Hinek di nav penda de meselen dibê ber şerî sibê here ber xêrî êvarê mere. Ev erê pend jî û bîr û bawerî jî. Ê min xwest ez bîr û baweriyê çêkim û û min di xwe re nedî ji ber ku el ber hefta sekinî bûm. Heft kurd pir bi kar tînin. Min got el ez bi dû va hefta dim. Min da dû min kitêbik çêkiriye ez dibêjim dor belkî 80 rûpelê heye. Lê hinek jê Heftin pêwendî xwe bi meselê kurdî re tune ye, bi kurdî re tune ye. Lê wek ilm min xwest ez têxim, wek ecaîb dunya seba, wek di warî xwezayê de heft tebeqe li dor erdê hene. Ne şoxlê kurdî nane. Ewana ne werger in, ne got te ji derekê wergerandine, tenê berhev yanî. Na, min wergerandine. Te ji erebî wergerandine bo Belê, ji erebî wergerandine. Belê. Mamoste niha deqa me ya dawiyê yê min dixwest ez pirsekê wiha bikim yanî piştî vê dema hanê ji di derbarê nivîskariyê de wiha yanî ji pêvî ev projeyê te yê ku wilo li ber dest in niha ku bên çapkirin wilo Xewna te, daxwazê te, tiştê ku te dixwest te bikira û nebû çi hene gelo? Birêkeke ez naxwazim ev bigihînim dawiyê. Yanî ev tiştê min î hene gi çav bin ez nemane wê giya me dawiya karê xwe. Tu her wek ufuq e, wek aso ye. Heyat Li ber însanê însanê xwedî ayend di musteqbel difikirê, di heyatê difikirê, heyat jîn wek aso ye. Tu çakî dibînê tu dibê belkî ev dawiya erdê ye. Tu derê ser wî çayî tu aso li wir nabînî, aso pêş de derê. De min heyat wilo ye. Ez dibêm heya ez bim jî gerek ez binivîsim. Û min li ser vî esasî jî pendik heye, dibê heta mirinê cehd li kirinê. Heta mirinê? Cehd li kirinê yan cihd. Cehd li kirinê. Cihd. Hin dibên çav li kirinê. Yanî heta mirinê dibê yek kedê bide û bike. Heta mirinê belê. Ev bi tersî pendik erebî ye. Erebî dibê El qenaetu kenzun la yufna. Kurd dibên heta mirinê cehd li kirinê. Em ê jî bi vê gotina kurdî xweş yanî bernama xwe bi dawî bikin ji ber dema me qediya. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê mamoste Bîlal Hesen bavê Hozan û em hêvî dikin ku ev ne cara dawiyê be ji ber ku bi rastî jî. Tiştê ku dikare yanî li cem te heye ne bernameya ku di do têrê nakin em hêvî ne ku ev hevdîtin berdewam bikin. Gelek spas ji bo hatina te ya Tu sax bî. Ez ji kanim pirskê li te bikim piştî ev xas pirs te li min kirin. Kerem bik lê piştî ez ez ne mecbûr im bersivê bidim ji ber dema me qediyayî. Baş e bersivê me de. Baş e. Te ji min re got min kitêba te min reklama wî dî. Ez wilo ketim tefkîreke ji bo çi te ez dawet nekirim ya ji bo çi te telefon ji min re venekir ka li wê kitaba xwe ji me re bîne derbike û kitêb te reklam dîbê te zanî 800 rûpel e te zanî 20,000 pend tê de ye. Te ji bo çi te tecîl kir texîr kir heya em hevdu bibînin û cewbê jî me di min. Baş e, yanî vay bersiv ji xwe di vê hevdîtinê de bû. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.